Di wan çar saeta de min dişiya ez du bû sê lapara ji ber bikim. Belê borîna demî û borîna rahênana li heyv û nîva piştî hingê min dişiya ez astê xwe pêş bêxim elhemdulîllah ku bigihim 10 bû 15 lapera di wan çar saeta de. Min şiya ez mawê pênc deqa de bişêm ta nêzîkî 80 90 jimarêt cêwaz ji ber bikim. Heta nûke min tiştê wisa nav Kurda de nedîtiye. Bi rastî her tiştekî wana hebî nimûne bî. Hem teamula wana li gel taliba bi rastî gelek gelek xwe mandî dikirin û ev ilmê li dev wana hey ilmek zor zor e. Çunkî ew ku ji me parey ew ê ew daxwaz dikin bo vî kursî bi rastî tiştek gelek gelek kêm e. Ew karê ku berî hingê min çar saet pênc saet bû diviyan da ku bi diristî tê bigehim yan ku diristî bixwînim belkî nûke ez bişêm çend xulekeke de xilas bikim. Zor spas û stayîş bo Allah subhanahu teala ku Awet Akademî kiriye sebeb meşiya em astê xwe yadgeh de û serinc de û terkîz de pêş bêxin. Elhamdülillah fazlê Allah subhanahu teala ye ser me. Destpêkê ku em daxilî vî kursî bûyn me dest testekê kir ew teste çar saeta bû. Di wan çar saeta de min çiya ez du bû sê lapara ji ber bikim. Belê borîna demî û borîna rahênana li heyv û nîva piştî hingê min şiya ez astê xwe pêş bêxim elhamdülillah ku bigihim 10 bû 15 lapera di wan çar saeta de. Elhamdülillah ev ji fazlê Allah subhanahu teala ye û her wesa min şiya ez mawê pênc deqa de bişêm ta nêzîkî 80 90 jimarêt cêwaz ji ber bikim. Û sebaret wana jî eger ez nûke guhê xwe bime wanekê wanek bû nimûne saetekê ye yan jî nîv saeteke ez diçim zor ciwanî carek dubare bikim ev e. Her wesa min çiya ku hindek wane hebûn min dixwandin ew wane teqrîben nêzîkî 10 saeta bûn ez nûke zor ciwanî diçêm wan 10 saeta carek dî dubare bêjime ve. Ev jî hemî ji fazlê Allah subhanahu teala ye û ev çende jî em li Awet Akademî fêr bûn. Bi rastî kursek nimûne ye. Min ta heta nûke min tiştê wisa nav Kurda de nedîtiye. Bi rastî her tiştekî wana hebî nimûne bî. Hem teamula wana li gel taliba bi rastî gelek gelek xwe mandî dikirin û ev ilmê li dev wana hey ilmek zor zor e. Çunkî ew ku ji me parey ew ê ew daxwaz dikin bo vî kursî bi rastî tiştek gelek gelek kêm e. Çunkî di wî kursî de jiyana mirovî tê de bedelkirinê. Eger mirov dîfan rênma biçit, rênma her wesa di xwarina mirovî de û divistina mirovî de û têgehiştina mirovî de û dîtina dîtina mirovî bo jiyanê bi rastî. Lewma her kesekê talib ilm bit rastî ev çende ev kurse bûyî gelek gelek pêdivî ye. Çunkî dê gelek gelek harîkariya wî kir. Ew karê ku berî hingê min çar saet pênc saet bû diviyan da ku bi diristî tê bigehim yan ku diristî bixwînim belkî nûke ez bişêm çend xulekeke de xilas bikim. Elhamdülillah ev ji fazlê Allah subhanahu teala ye. Eger tiştek min kêm got bit yan zêde ji got bit ev ji terxemiya min e bi rastî. Belê dubare û sêbare zor zor spas bo Allah subhanahu teala ku Awet Akademî kiriye sebeb û min çiya ez astê xwe pêş bêxim. Elhamdülillah.